سرکردایەکی کورد ڕاگەهاندە گۆ پێشەڕۆژە دەڤەرێن ڕۆژهڵاتێ چەمێ فەراتێ هینە دیارە لێ دیار کرد گۆ ئەستراتیجیە ئەمریکیە تایبەت بڤێ دەڤەرێ لەسەر بنگەها ڕازیکردنا تورکیە تێ ئاواکردن. ئەندامê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Elî Muslim ji malpera Basî News re ragihandê got pêşaroja rojhilatê çemê Feratê hîn nediyare lê bêguman Amerîka wê Tirkiye razî bike. Got eger heye ew tevliheviya di navbera Kurd û Tirkiye de rake bi amedebûna PYD yan jî nebûna wê. Muslim eşkere kir gotê pêşbînîkirin goçekdarên PYD bê beş bin li rojhilatê çemê Feratê di pêşerojê de. Bi taybet got ev yek li ser zarê şandeyê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriye James Jeffrey beriya çend rojan hate tekeskirin. Derbarê hêzin got wê cihê çekdarên PYD li wê deverê bigirin. Muslim dazanîn got wê hêzeke hevbeş ji pêşmergeyên Kurdistana Sûriyê û hêzên opozisyonê yên ku destê wan li bixwîna Sûriyan pîs nebûye dibin serpiriştiyeke navdewletî û sponseriyeke ji welatên Kendava Erebî. Di dawiya gotina xwe de Elî Muslim serbar kir û got goş aliyê rêveberiya bajar û bajarokan wê ew bajar û bajarok werin radestkirin ji bo encûmenên xwecehî wê werin hilbijartin li gorî pêkhateyên her bajar û bajarokekî. Ev yeke tê di demekê de got gelek danûstandinên navdewletî û herêmî tên lê darxistin derbarê pêşeroja deverên rojhilatê çemê Feratê. Got tê pêşbînîkirin got devereke aram û were avakirin. Lê taneha sînor û ne kesê got wê serperiştiya wê deverê bike nehatiye diyarkirin.